Daxuyanî ji gelê me û raya giştî re. Bi wesîleya 25 ê Mijdarê, roja tekoşîna li dijî tundiya li ser jin, tekoşîna me ya jina azad ji dîroka kevnar heya roja îro bê navber didome. Ji Roza Luxemburg ta Sakîne Cansiz, ji Rîhan Şiwêş heya Asya Elî, ji Yusra Derwîş heya Zelal Zagros, ji Gulîstanan heya Hîrûwan, ji Sorxwîn Dêrsiman heya Şamîran Xabûr tekoşîna me berdewam dike. Di şexsê rêhevalê me yê dozê em hemû şehîdan bi bîr tînin û soza xwe dubare dikin ku em ê hesret û armanca wan a azadiyê bi cih bînin. Her wiha ji qadên şoreşa jin em silav û hezkirinên xwe ji berxwedana zindanan re û ji bo sembola berxwedana aşîtî û azadiyê rêhevalê rêya azadiya jin Rêber Abdullah Ocalan re dişînin. Taybet jinên di zindana Tirkiye û Bakurê Kurdistan û jinên di zindana Îran û Rojhilatê Kurdistan, jinên di zindana Rojhilata Navîn û cîhanê li ber xwe didin, di her kêliyekê de berxwedana dîrokî didin meşandin, soza me ew e ku em ê şopedarê dengê rastiya zindana bin. Em ê bi rihê vê berxwedanê ji sîstema desthilatdar re bêjin na û hezar carî na. Di çarçoveya şerê cîhanê siyemîn de şerên ku têne meşandin, rizandin û tengasiyên sîstema serwer a zilam ya modernîteya kapîtalîst ya jiyan dike. Çiqasî zeîf dibin, ewqasî qirkirinên xwe didin ferizkirin û krîzan didin jiyankirin. Divê em van polîtîkan yên di nava şeran de têne kirin ji qetilkirin, destdirêjî, koçberî, feqîrî, nexweşî, nexwendiyî, bêmafî rawestînin. Em dibînin sîstema qirker di bin navê cûr be cûr de jinan dikuje, qetil dike, bi hovîtiyekî mezin û di bin navê şermên de jinan difetisînin. Rojane jin di seranserî cîhanê têne hedefgirtin. Li pêşiya çavê dinyayê tecawiz li ser zarokan, keçên ciwan têne meşandin. Her wiha li Rojava Bakur Rojhilatê Sûrî dewleta Tirk ya dagirker sûcên giran li beramberî jinan, zarokan û gelan pêk tîne. Ji koçberî heya hedefgirtina pêşengê şoreşa jin. Em dibînin ku kujerên jinan nayên cezakirin. Weke kujerê pêşenga şoreşa me Rêheval Hevrîn Xelef ku bi rehetî kujerê wê li Tirkiye û cîhanê jiyan dike. Em bêdengiya Netewên Yekbûyî, mafên mirovan û mafên zarokan rexne dikin ku heya niha li beramberî sûcên dewleta Tirk ya dagirker li Bakur Rojhilatê Sûrî dike, xwe bêdeng dike. Weke Platforma Rêxistin û Tevgerên Jinan yên Bakur Rojhilatê Sûrî bang li hemû tevgerên jinan li Sûrî, Rojhilata Navîn û cîhanê dikin. Werin li hemberî vê tundiyê hişmendiya xweparastin û xwezanistiyê em pêş bixin. Em bang li hemû jinên dilsozên azadiyê dikin, em hêza xwe bikin yek li dora felsefeya bi felsefeya Jin Jiyan Azadî xwe biparêze, hêza xwe ya parastina jin em mezin bikin. Em çalakiyên xwe yê îsal ji dîroka 10 heya 25 ê Mijdarê li dar dixin. Di bin slogana Bi felsefeya Jin, Jiyan, Azadî xwe biparêze. Rêze çalakiyê me wiha ye, Semîner li tax, gund, bajaran werin dayîn, civînên girseyî li bajar û kantonan were rêxistinkirin, sinevîzyon were temaşekirin, di yekîtiyên tevdem de semîner werin dayîn, 10,000 broşûr werin çapkirin, li nava bajar û gundewaran were belavkirin. Serdana malan were kirin, li ser sîstema desthilatdar were nîqaşkirin, nivîsandina nameyeke piştgirtiyê ji bo jinên cîhanê, komxebat di asta kantonan de were birêxistinkirin. Mala Jin di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de komxebatekê organîze dike. Perwerdeyên sê rojan yên mêran li her bajarekî were vekirin li ser mijarê qanûna malbat, zayendperestî û hevjiyana azad. Di 25 ê Mijdarê de bi girseyî di asta kantonan de meşên meş werin lidarxistin, spot bi her zimanekî werin çêkirin, pêşwazîkirina şandeyekê ji çar jinan ji Elmanya werin Rojava û bi hev re komxebatekê li dar bixin li ser qetilkirina jinan. Meşên mêran wê di asta kantona de werin birêxistinkirin. Ji bo tevahî komîte, kanton, bajar û asta sazî û rêxistinên jinan de tevahî bernameyên girseyî ji komxebat, semîner, meş, komcivîn li dar dixin. Bila. Parastina Platforma Rêxistin û Tevgerên Jinan yên Bakur Rojhilatê Sûrî bi Jin Jiyan Azadî re ji faşîzmê re dibêjin na û dîsa û hezar carî ji faşîzmê re, ji dagirkeriyê re, ji komplogeran re em dibêjin na, erê ji jiyana wekhev re, Jin Jiyan Azadî. Jin Jiyan Azadî.